Îbrahîm Xelîl Baran, berdevkê Partiya Kurdistanê Pakord li Amedê bi rêya telefonê li gel min dibe li ser vê mijarê berêz Baran dema te baş be. Konferans wê bikaribe spas baş e wê konferans bikaribe roleke wê ya cidî da rawestandina şer de bileyze gelo? Belê em werg hêvidarin ku ev konferansa çareseriya kêşeyî Kurd û Kurdistanê bi awayekî siyasî û demokratîk kanibe ji me re perspektîfeke nû ava bike û li ser vê kanibe terefan wine ba hev û kanibe di vê de vê meselê de rolekî bilîze. Baş e. Seredanên we jî wê hebin yanî we diyar kiriye ku ji bo Qendîlê, ji bo Hewlêrê û li Enqereyê jî wê seredan hebin. Baş e yanî ev konferanse wê bêl daxistin wê seredana we jî hebe. Wê ev seredan beriya konferansê be yan jî wê piştî wê be yanî ev seredan bên kirin? Yanî em wek şeş partî amade ne ku li berî konferansê Bi terefên Kurd yek hikûmetê Herêmê Kurdistan û ya din jî bi Qendîl û PKK'ê re em dikaribin rûnin û li ser vê meselê nîqaşan bikin. Em amade ne û em haziriya xwe tînin ziman. Lê hîn niha tu bernameyê li pêş me û me diyar kirî û hatî yanî navnîşan kirin hîn ez nikarim bibêjim ku heye. Baş e. Lê we destnîşan kiriye? Belê, fermo. Belê, me destnîşan kiriye. We destnîşan kiriye hûn ê biçin cem kê ji bo ez pirsa xwe yanî bibêjim. Hûn ê destpêkê de li gel rayedarên Herêma Kurdistanê yan jî yên Qendîlê, yên Enqereyê hûn ê destpêkê de li gel kê bicivin? Destpêkê de em dixwazin bi terefê Kurd re, bi hemî fraksiyon û partiyên Kurd ve Bi hikûmetê Kurdistan û Kandîlê ve vê meselê nîqaş bikin û li ser çareseriyekê bisekinin ku terefê Kurd çi dixwaze û çareserî wek perspektîf ew çi dibêjin. Li dû konferansê belkî em jî wek terefê Kurdistanê, Kurdistanî û partiyên hemî partî tevî HDP, BDP û partiyên din em dikaribin hikûmetê Tirkiyê re jî hevdîtinan bikin AKP û CHP partiyên Tirkan herî mezin bi wan re rûnin em bibêjin ku We peywendî li gel Herêma Kurdistanê hebûye, hûn li ser xet bûn li gel Herêma Kurdistanê jî di vê derbarê de ji vê hewla we dest pê kiriye? Belê zatê di ziyareta Serok Mesûd Berzanî ya Enqereyê em bûn mîvanê wî û me ew ziyaret kir. Li wî awî têkiliyên me hene belê. Baş e, hûn hûn wê rola Kurdistanê, Herêma Kurdistanê di vê yekê de hûn çawa dinirxînin? Wê çend roleke mezin hebe Herêma Kurdistanê ji bo çareserkirina yanî ew qeyran her li Bakur û yên girêdayî bi Başûrê Kurdistanê jî hûn çawa dibînin? Wek nêrîna xwe şexsî em dibêjin ku Başûrê Kurdistanê parçeyê Kurdan yê herî nêzîkî serxwebûniyê ye û ew dikane rolekî mezin di navber terefê Tirk û terefê Kurd de bilîze û dikare vê meselê bi awayekî siyasî û demokratîk halkirin bide. Baş e. Ji ber wê ew tê xuya ku lazim e Başûrê Kurdistanê di vir de rolekî bilîze. Berêz Baran, we behsa HDP'ê nekiriye. Hûn ê hewl bidin biçin cem HDP'ê jî. Yanî ew jî wê bibe terefek? Belê, lazim e ew jî bibe. Yanî wek nihêrîna me partiya me em bi xwe wisa didin gotin ku ger HDP ger BDP eger va partî di pêvajoya nû de tune bin ev jî lazim e tune bin. Hemî terefên Kurd, hemî partiyên Kurd, hemî fraksiyonên Kurd Lazim e li aliyekî bin û berjewendiyê Kurda, menfaetê Kurda biparêzin û ji bo Bakurê Kurdistanê him sempatî bixwazin him jî karibin çareseriyekî bi awayekî siyasî çêkin. Ew mesela şer de hate xuyakirin ku miletê me jê zirar dî û niha jî şerekî dijwar dimeşe. Tirkiye li Bakurê Kurdistanê wek dewletekê terorê dimeşîne, sivîlan hedef digire. Li her aliyê jî problem hene lê em dixwazin ku şer bi acîlî raweste. Baş e, gelekî spas ji bo Berêz Îbrahîm Xelîl Baran, Berdevkê Partiya Kurdistanê, PAKORD, li Amedê bi rêya telefonê tu li gel me bûyî.